Çima tu vedigerî şaşitiyên xwe ê berê, ma tu nizanî tiştên berê ê te dikirin tim êş û kul ji te re tînan. Vegere behwariya xwe ê te bi Mesîh re behwer kiriye. Belê îro ez dixwazim ji we re çêrokekê xeber dim, lê berî ez vê çêrokê ji we re pêşkêş dikim, ez dixwazim ji we re ji pirtûka pîroz bixwînim û dîv re em ê têkevin çêrokê. Kolosî, pirtûka Kolosî, Kolosî û deriya sisiyan û jimaran pêncan ta nihan. Em ê bixwînin bi hev re. Belê, loma xwestekên xwe yên dinyayî zîne pîsîtî, dilçûn, dilçûn yanê şehwê, Xwesteka xerab û û çavbirçîtî û pûtperestî bikujin, ji ber vana xezeba Xwedê tê ser wan ên ku bi ya wî nakin. Demekê gava ku hûn di van tiştina de der Di van tiştina de rê ve diçûn, we jî dema xwe bi van derbas dikir. Lê niha hûn van hemiyan xezebê, hêrsbûnê, xerabiyê, buxtaniyê û devpîsîtiyê ji xwe bikin. Derewan li hev nekin ji ber ku me mirovê kevin bi kirinên wî ve ji ser xwe avêtiye. Belê, ez dixwazim niha tiştekî ez tiştê niha me xwendiye Tiştên gelekî girîng tê de hebîn me tê de xwendin. Belê û pir hencaran tişt bi me re re çê dibin, em nizanin xêre wê tiştina çê dibin. Ji ber ku zanebîna me bi peyva Xwedê kêm e. Belê ez dixwazim hiro em bi hevdu re vê çêrokê par vekin. Rojekê mirovek hebî, mirovekî gelekî jêhatî bî û gelekî jîr bî û gelekî digot ez û bes. Belê. Radibî ev mirova rabî dixwast zengîn bibe, dixwast mal û mewalî xwe hebe. Rabî dest bi xapandinê kir, xapandin yanî xîda. Rabî xwe re bi meriya dikene ji bo ku pera pir bike, ji bo ku Mal û mewalên de pir bibe, vir û derew, gelek vir û derew li xelkê dikirin. Yanê sibê heta hêvarî zimanîn de û ramanîn de tevahî vir û xeber û xapandin tê de hebî. Û ser wî yekê de jî demê Wî vê tiştina dikir, bi vê tiştina şa dibî. Ji wayî ye ku serkeftinek çêkiriye, ji wî ye ku serkeftinek çêkiriye, çimkî xirab xelkê dikenê, belê û bi ser diket jî û tiştî ew tiştî pê reman jî dikir. Jê re encamek rind dat, yanî netîceyek rind jî dat. Belê, roj rûna ew keso nexweş ket. Roj rûna ew keso nexweş ket. Belê, zengîn bî, maliyên din jî çêbî û her tişt li ba wî çêbî. Lê roj rûna nexweş ket. Û doxtoran hemiyan got, Yanê tu çiqasa bijî li ser va xakî. Dibe du roj bin ya heftak be û dîv re tê herê dilovaniya Xwedê. Belê. Demê wî ev gotin 20 ku Artaqê roja xwe nêzîk bîye ku yekê barkê ji vî ser vî xakî rabî pir tişt dihatin balên de ku xêr e vê nexweşiya bi wî ket. Belê, rabî Xwedê tişt jê re vedikir. Vê re vedikir digote li filan derê te xeber bi filanî re kir û li filan derê te vir û derew li filanî kir û li filan derê te çî zînet kir û li filan derê te çî mala xelkê xera kir û Xwedê jê re tişt vedikir digot te jiyana xwe tevahî bi pîsîtî û xerabî te derbas kir, lê rast e te hemî tişt dest xwe va hîna, lê jiyana te gî bi pîsîtî derbas bî. Te tu rûyê li cem filanê bî, te rûyê te filan zînet bi filanê dikir, te rojê dizî perê xelkê te dikir. Belê. Lê demê hev tişt wî re aşkere dibî, hewa gelekî dinalî. Xêr e çimkî tiştî dikir ji wayî ye ku hew tişta yekê derbas bibe. Belê nizanî ku gotinê dikê berpirsyarê wê gotinê ye. Gotinê em dikin em berpirsyarê wê gotinê ne. Hir û bi rastî ez dibînim li jiyanê tevahî û bi taybetî li ser Facebook û tiştî hana ez hencera ez dibînim Hew xebero bîro dibê û hew gotinê ne boş bîro dibê û hevdi dêşînin û hevdi kulek dikin. Belê û tê sekê kesik ji kesekî fehm nake. Lê tiştinê fehm kirine ku bes hevdi bêşînin, hevdi bixapînin, şorê nerind bi hevdi re bikin. Tiştî fehm kirine şorê nerind bi hevdi re bikin. Lê hewna nizanin ku wê gotinê xerab dikin, wê temenê wê gotina heye. Belê, îro divê em zanibin her gotinek ne rind em bi mavî mirovî li hember xwe dikin, em ê temenê wî tiştî bikişînin. Belê, çimkî hencera mera gotina dibêje mera dibe yalla gotineke la êkê çi bibe na, lê temenê gotina heye. Belê, me te vekin, me te me te deriya 12 dew didin yanê. Û jimara 16 dibe çi? Dibe lê ez ji we re dibêjim ku mirov her peyvek ne baş dibêje wê di roja dawiyê de ê hesabekî bide. Wow! Yanê yanê her peyvek ku ne baş em dibêjin wê em ê hesabekê li ser wê gotina bikin. Belê yanê em lê hiro dibe çavî me li ser vê tiştina vebe. Gotineke bi xwe lê bendora wê gotinê bendorek xwe mezin heye. Bendor yanê tesîr. Belê. Bila hero peyva Xwedê em dibîsin dibê her kesek ez carek din ji we re vê ayetê vê jimarê ji we re bêjim dibê lê ez ji we re dibêjim ku mirov her peyvek ne baş dibêje wê di roja dawiyê de ê hesê bide. Belê Xwişk û birayê min ê ku ez jê hez dikim. Bila zanyariya me bi peyva hebe, bi gotinê hebe. Bila em haj gotinê xwe hebin. Gotin wê mera. dikuje, gotin heye mera radike, belê, lê gotinê mera dikuje û kesinê gotinê ne baş bi mavî me kiriye, wê temenê li ser wî tiştî ê bidin. Belê, û belê, û paşê piştî wê yekê hevalekî. Wayî ha cem wayî qestelxane yanê misteşfê û hevalî wî jî behwermend bî. Vêra got ez dinalim û ez diêşim lê teban wî telefîn hevalî xwe kir çimkî piştî Xwedê jê re tişt nîşan dikir û jê re zelal dikir. Robî piştî wê yekê got filan bawermend e ku ez telefînek mê belkî vî tiştina zanibê û ji min re bêkê Xwedê min were dilovaniyê. Hevalîn dê çî ban di qestelxanê misteşfê û paşê derdê xwe gî jê re xwe berda ku yek du sisê û belê ku çimkî te nizanî ku te di jiyana xwe de te her tişt kir û te hesabî rojê dawiyê te nekir û te hesabî ku te nekir ku dibê nokna di vê deqê de tu bar ke. Belê. Lê got, got ez lêborînê dixwazim ku ez dixwazim Xwedê li min were dilovaniyê. Belê. Paşê hêro jî em dibînin bi rastî û behwermendin jî hene û behwermendî jî hene. Yanê bîr kirin demê ku jiyana xwe dan Mesîh ku jiyana wana ne ê wana ye. Jiyana wana ne ê wana ye. Û û di Romiye 6:6 de dibê çi? Dibê em dizanin ku mirovê me yî kevin bi wî re ha bi wî re bi wî re hatiye xweşkirin da ku nefsa me ya gunehkar betal bibe Û êdî em ji gunehan xulamtiyê nekin. Belê, hir û behwermendên jî hene bi rastî piştî rizgar bîn, piştî rizgar bîn û piştî Xwedê jiyana wana guhar û berê hew behwermendina Wan jî vir dikir, wan jî zîne dikir, wan jî milet dixapandin. Lê Xwedê lê hat dilovaniyê û kerema Xwedê daket ser wan û hewna rizgar bîn û îro ji dîsa îro dîsa vedigerin wê tiştina. Îro em pir kesna em dibînin. Her kes dibê hevo xizmetî min e, hevo tişta ê min e, ê yanê û li hinek hene jî li hember hevdî jî radibin, belê xêr e, çimkî her kes dixwaze tişt ê wî bê. Belê, lê nizanin ku xizmet ne ê min û ê te ye, lê xizmet ê Xwedê ye. Vê yekê gerek em baş zanibin û heger Xwedê Xwedê her tiştî dide. Belê, û dibê em qîmetê wî tiştî zanibin. Gerek em ji hevdi hez bikin, em ji hevdi re lavan bikin. Belê, paşê wî hevalî di wî çî misteşfê, paşê jê re lavan kir û ji Xwedê dilovanî xwest ku Xwedê lê were dilovaniyê. Belê, Û dîvra dilî xwe ji Xwedê re vekir û Xwedê lê ha dilovaniyê û nexweşiyên dê gû çû. Belê hev çêrû gelekî ji mêje û şifa bî û paşê vegerî ortaxê wî kesî nexweş jiyanê xwe tevayî da Xwedê û bi Xwedê re ortaxê meşî û mal û mewalî xwe ortaxê hêdî hêdî lê milet bela kir. Got, Rast ayetkê hat di pirtûkê pêroz de got, Fêda mirov çi ye ku heger jiyan tevahî ê wî bê û canê xwe bidê der? Fêda wî mirovê çi ye? Piştî demê rast wê jimarê hat yanî rast wê eyetê hat, rabî malê xwe li fuqaran, li perîşanan bela kir. Belê, wê ji min û te jî tê xwestin hevalê min ê behwermend û ê nebehwermend bila her tişt em dikin bila ji Xwedê re bên. Belê, şînê ku em dibêjin heva ê min e û heva ê te ye, bila em ji hevdu re mêşkin, em ji hev re lavan bikin, em pesnê Xwedê tenê bidin, çimkî tişt gî ê wî ye. Û dibê ev deqê toliyê bê em dijîn li ser va xakî. Ji bo çi hev tiştina li jiyanê çêdibin? Ji bo çi hev tişta di nav mirovan de çêdibin? Belê, Eyûb digot, Eyûb 1, 21 digot, digot ez ji mal zaroka dayika xwe bi tazîtî derketim û ez ê bi tazîtî vegerim û derê. Got Xwedê da û Xwedê jî bir, bila navî Xwedê pêrûz be. Belê, yanî Eyûb zengîn bî û Eyûb qişkê xwe hebîn, demê qişkên diçûn û malîn diçû Eyûb vê gotina kir, Birayên min bila em zanibin demê me kin e. Bila her tim em navî Xwedê bilind bikin. Navî wî bilind bikin. Belê, divê te şaşîtî kiribin. Divê te nerindî kiribe. Divê te zînet kiribe. Lê Xwedê îro derî ji te re vedike û ban dike, divê were. Heger te şûr nebû jî te bi mavî hinka kiribê dakuna telefîn wî bike û lêborînê ji wî bixwaze. Vê ribê qusîrê se meke, min tu hêşan. Belê, telefînê ke bi him dilî te îşa bibê him dilî wî îşa bibê. Beal min hîn bibin ku em ji hevde biborînin, ku em ji hevde hez bikin. Belê. Em giştin dawiyê, taliyê tiştî tê xwestin çi ye? Tiştî tê xwestin yek, ê yekê bilo her tim di bolê me de bê ku tiştî di nav destî me de ne ê me ye. Emîn wekî Eyûb gotiye ku her tişt ê Xwedê ye. Û ê didiyê bilo her tim ji niha û pê de Em gotinên xwe û revanên xwe bi gotinên Xwedê ecar bikin û em ji gotinên kevin û tiştinê kevin em jê rizgar bibin, em jê xelas bibin. Belê, bila peyvê Xwedê artoxê ew gava yekemîn bê di jiyana me de. Belê, û ê sisiyê, ê sisiyê hînî lêborînê bikin, ê sisiyê ji hevde hez bikin. Ji hevde hez bikin çimkî hezkirin hewa tiştekî herî tevî mezin e. Hewa her tiştekî mezin e. Belê, û Xwedê îro gazî dike û hawar dike ji her kesekî guneh kiriye, şaşitî kiriye, dibe heger hûn yek Yuhenne di nameya Yuhenne ê yekê û jimara yekê Na derya yekê û jimara nihan divê, divê heger hûn bi şaşitiyê xwe aşkere bikin, Xwedê dilsoz e ku ji we re şaşitiyên we ji we re biborîne. Belê, kekê min, xwişka min, dilê xwe niha jê re veke. Ez dixwazim têkevim mêjê ji we re ku Xwedê were li me dilovaniyê. Belê niha dilê xwe veke, dilê xwe veke, dilê xwe veke û vê re bibe hey Xudan ez gazî dikim bi navê Îsayê Nisretî. Vê re we bibe, vê re we bibe. Belê bibe hey Xudan ez îtîraf dikim ku min şaşitî kir. Ey Xudan ez îtîraf dikim min pir kes hêşandin lê ez niha lêborînê ji te dixwazim çimkî te got. Demê hîn werin lêborînê bixwazin, ez ê li we biborînim. Belê Xudan, tu niha li xwişk û birayê min tu werê dilovaniya xwe yê Xudan. Ez gazî dikim ey Xudan tu şaşîtiyê me hemiyan tu biborînî ey bavo. Bila her tim hezkirinê te û gotinê te di nav me de bimînê bi navê Îsayê Nisretî. Amîn. Haleluya.